Jana jevîna te be şo pir nexweş me ez. Gel ko te nebînim be şo fikrê reşim wes. Carek vê pencerê veke reş perdê tê hilînî Dilgirtiyê yê dêmê gulê çavê reşim ez. Carek wê pencerê veke reş perdê tê hilînî Xwedê ne pîr bûm derda pîr kirim ez. Heywax dewrêşim li vê dinê digerim wek har û dînan. Dermaneke peyde bikin ji bo derd û birînan. Îsal çend sal e ji emrê min beyho ded borê yew wek pîre kalê ser ku pala dimeşim ez. Ah xwe kederê derdê vê dinyayê yew Xwedê ne pîr bûm xerîbiyê pîr kirim ez. Wê sûze serka te nakim ti carê. Heya mirin da helê qebristana reş û tarî. Ma ne wez û tu ne xecê siya ben serê sîpanê xelatê. Dilgirtiyê yê dêmê gulê çavê reş me ez. Ma ne wez û tu ne xecê siya ben serê sîpanê xelatê yew Xwedê ne pîr bûm derda pîr kirim ez. Belê bernameya Awazên Zêrîn hefteyek nû mêvanek nû mêvanek gelek bi hêja vê hefteyê ew ê li ser ekranê we be. Dengbêjek hêja dengbêjek jin vê hefteyê bernameya Awazên Zêrîn de cih digire. Niha bi hev re em ê berê xwe bidin mêvanê xwe, em ê pêşî mêvanê xwe nas bikin û piştre em dikarin hinek qalê qala dewlemendiya xwezaya vê derê jî bikin. Hinek rewşa vê derê jî cihê ku em lê ne jî em dikarin baştir bi we re parve bikin. Em bi hev re berê xwe didin mêvanê xwe, em jî tu bi xêr hatî. Spas, ser sera, ser çavana bi xêrê de be. Xêrxan rewş, keyf, hal, sihet çawa diçe gelo? Baş e. Baş diçe. Baş e. Em vê bêjin yanî dema ku em destpêkê me dest bername awaz zêrî kirî. Belê. Em gelek me xwest em xwe bigihînin te. Çend cara jî me xwe gihand te. Her astengî çêbû me nekarî em te bikî mêvanê bernama xwe. Lê îro bî qismet bî nasîb. Îro tu hatî em bijîn li ser ekranê bernameya me. Tu bî mêvanê awazên zêrîn. Em carek dî dibêjin em keyfxweşiya xwe jî tênin ziman em bijî tu bi xêr hatî bernama me. Gelek spas. Em hêvî dikin bername gelek xweş bibore. Niha xwezayek wisa bi dewlemend wisa bi xweş de dengê min ro daha bi xweştir derdikeve. Tu tevlî min dibî an nabî? Belê. Yanî li ber cihkî wilo xwezayî, av, hişînayî û pêşberê min jî heval gelek hêja ez pir keyfxweş bûm. Belê yanî em bi salên dûr û dirêj ji hev nas dikin. Em bêjin piştî demek dirêj carekî qismet bû em hatin li hember hev ji bo bernameyek bi vî awayî, bernameyek dewlemend, bernameyek taybet em car dijî bigihîştin hevdu. Hinek Perîxan tu xwe bide nasîn te bivê em wisa dest pê bikin. Belê. Yanî Perîxan kî ye, çi ye, ji kû tê, kû ve diçe? Em dikarî hinek tiştî vebêjin. Ez jinik Şirnexî me. Belê. 2000 û na belê 2001 bû ez tevlî xebata bûyim û ser de ez li serî de li bin banda bana Mem û Zînê de û serî de bi naskiriya we re min dest pê vê karî kir. Gorî şeş sala ez li Mem û Zînê xebitîm û pişte jî ez mixabin hinkî Pirsgirêk derketin, em ji hev xetayê hevalên me ketin bin çav. Welhazil koma me jî hebû, koma Dengê Jinên Botan. Em 11 hebûn û em. Ez ne şaş bim albûmekî ya we jî çêbû. Albûma me jî çêbûye belê, Dengê Jinên Botan. Paş de ez zewicîm, em ji hev dûr ketî. Piştî çend sala ez li Êlehê. Mala dengbêja ez dîsa serê daxwaziya hevalê xwe yê jiyanê bijen pir israr kir ez dîsa ketim nav têkiliya re nav çand û hunerê re. Li wir jî hevalên me yên saziyê Kekê Ehmed, Mamosta Hozan, Apê Muzafer pir germahî dan min, pir ji min re bûn alîkarî. Ez nû çûm û li nav 11 hevalê mêr de ez jin tenê bûm. Mixabin jî vê gavê jî hêjan ez tenê me. Hevalên jin tine. Yanî Batmanê dengbêjê jin kêm in an naxwazin werin hene dernakevin li ser ekrana an jî xwe nadin nîşandan? Hene ê hevalên pir dengê wan xweş jî em bi hev re têkiliyê me çêbî me hevdû nas kir lê mixabin dernakevin ser ekranê. Dernakevin ser ekranê. Peki ev hinek tu bi çi ve girê didî mesela derneketina we ser ekranê? Hinkî ez alî malbatê ve girê didim. Malbatê. Ez mînakî gê bidim rokê me bernameyekî çêkir 28 heb hatine wir em malkê me bername çêkir. Nav wa de dîsa jin ez tenê me ez dibêjim hevalno çima kanî hevalên jin tima çima li vir tine û tev jî dibêjin ê wala jin nînin fal Dengbêjî nakin, min got dengbêjî nakin ema hewa herkê hevala xwe xwe re anî biriya li vir çend heb mêr li vir in weqa jin jî yê li vir hazir bûna. Lê mixabin hinkî ev li Batmanê de heye hevalên jin ewqa. Yanî piçek ew pirsgirêk dibêjin nêva malbatê de hinek wek astengî mirov dikare bêje Astengî belê hevalê dixwazin were hene. Dibê ez ê werim, ez ê bêjim, hûn dikarîn min guhdarî bikin lê bila ser ekranê xwanî nekim, kes min nebîne. Te weş gula helan de yem. Çolo çiya derî zozan ez geran de yem. Felek boçeyê xerîb yem xapan de yem. Çolo çiya em geran de. Felek boçeyê xerîb yem xapande yen Derî kulan em gerande. Hêsrê çava bûne derya bûne robar Kulê dilê yê min geleke nayên hêjmar Kul û derda ji kovana cergê min xar. Ev jiyan bûye zindan bûye giranbar. Kulê dilê yê min gelek e nayên hêjmar. Ev jiyan bûye zindan bûye giranbar. Perîxan ez vê bipirsim. Me destpêkê qala em bêjin albîma ku li bin banê çand û hunera Memûzînî ku hatî çêkirin de li ser koma dengê jinên Botanê bû ne wisa? Bi albîmek jî we çêkir wê çaxê. Ev albîm bi piranî stranên Herema Botan jî bû ne wisa? Tev Herema Botan. Tev Herema Botan bû. Wê xebatê te got em 11 heb jin hebûn ne wisa? Belê. Peki em bêjin ew hevalên ku wê çaxê bi hev re xebat meşandin gelo niha hene çi dikin çi nakin yan jî têkiliya we heye ku em bijin sonuçta xebatên hunerî tiştek berdewamî ye ya ne tiştek seknî ye. Yanî ev heval mesela em bêjin dem dem têkiliya we bi we re çêdibin xebatê xwe berdewam dikin nakin. Têkiliya min û hevala me Asê heye. Ew jî ji Şirnex e. Têkiliya min û wê hene. Ez û ew bi hev re. Lê mixabin hevalên me wana çend heb girtîgehê de nin. Hevala Nûdem, Dilşa ew jî koma me yê eynê komê de. Û hinkî hevalên me jî ji ber zor û zehmetiyên li vir û ê dewletê der jî ketine. Der jî ketine. Em jî yani derfetê wan biçek hinek. Ew kom niha em bibêjin piranî Nîne. nîne. Ne wisa? Te qala zindana kir, em vê derê kesên ku em bêjin dengê me biçê wa. Belê. Em silav û hurmetê xwe pêşkeşî wa bikin. Belê. Hevalên bi rastî gelek em bêjin aliyê çand û hunerê de kedek mezin dayîn. Ew heval jî niha li girtîgehê de ne. Em vê derê silavê xwe pêşkeşî wa bikin. Silav û rêz ji hevalên me hêja. Ji bo berxwedana we jî em wa pîroz dikin. Bihara me qet çênebû Wekî ewrê reş û tarî dinya li me. Ronî nebû We girtiyê li zindana gelê min qet azad nebû Weka teyrê perçiqandî axîn û na. Lîna me bû Weka teyrê perçiqandî axîn û na Lîna me bû Li Şirnexê li Batmanê Nisêbînê Diyarbekir Bi hezaran me xortan da me kula wan ji bîr nekir. Mirina şehîdê Kurda dilê daykan birîndar kir. Te Hekîm û Luqmana birînê me Derman nekir Te Hekîm û Luqmana birînê me derman nekir. Perîxan wek dirêk te got eve demek dirêj e tu hatî tu em bijî piştî zewac çêbû tu hatî li Batmanê bi cih bûn. Malbat hê jî li Şirnexse dikine. Malbata min li Şirnexê. Şirnexse dikine. Li vê derê te çend zarok jî hene bare di bar. Belê ez zewicîm 2010 de zewicîm. Du heb qîskê min hene. Belê. Siyajîn û Besta Diljîn. Û Xwedê wan bihêle înşallah. Gelek sağ ol. Yani navê wan jî pir xweş in. Ya navê qîza min ya mezin Siyajîn Botan e. A piçûk jî Besta Diljîn e. Lê mixabin Botan li qeydê de tune ye. Astengî derxistin Siyajîn tenê heye. Siyajîn tenê heye. Ew jî pir xweş e. Yanî navên zarên me bi rastî dema ku kurdî be ji şekl û şemal dema ku mirov wî navî binlêv dike yanî şêweyek pir xweştir derdikeve holê. Em hêvî dikin em bêjin hemî kesên Ku me temaşe dikin navên kurdî bi zarokê xwe bikin. Çi daha bi wate ye. Ê min ê malbata min ça bêjim navê hevalê min jî Bîjen nav kurdî ye xweş e. Navê qîzê min jî lê rokê em dîsa wilo rûniştibû hevalkê pirs kir got navê zarokê te pir xweş e. Min gazî qîza xwe kir min got navê bavê wan jî xweş e navê bavê wan jî Bîjen e. Got navê te ez wilo sekinî min got tenê Perîxan. Ne ne nav nav navê we teva jî pir xweş in. Em hêvî dikin her tim xweşî nava we de hebe. Ev xweşî we jî berdewam bike. Perîxan wekî tirk em bêjin tu niha xebatên çand û hunerî berdewam dikî tişta ku te qal kirî. Niha li Batmanê li Navenda Çand û Hunera Baharê Baharê hûn li hev kom dibin. Li wê derê gelo xebat çi astê de ne? Xebatên me vê gavê ev ji ber vê pandemiyê hevalên me yên dengbêj jî emrê wa ser 65ê re ne tev. Em sê heb emrê me 65ê biçûktir e. Vê pandemiyê de Dengbêjîkiyê me hêja Xalê Ebdila li vir rizdarî bîr tînî rehmet kir. Dîsa Xalê Hesen felcê lê xist ew jî ji bo vê ewdiya pandemiyê de. Wek dinê em yên din jî car caran yanî şert û mercê me gorî vê pandemiyê çiqas em bikarî em werin ba. Hin bername çêdibin gelo bernameyê mesela wek şêvbirkê dengbêj an jî em bijin bernameyê kursa dengbêj li hevdu kom bibin xwe bigihînin civakê kes pê we guhdar bikin û fehm bikin navendê holê cihên vî awayî hûn ava dikîn an jî kêm bûne? Ji beriya pandemiyê û ji beriya Qayûm hîn hat ser belediyê. Cihê me hebû mala dengbêja Parka Salih Özdemir. Lê mixabin ew de ji dest me derxistin û ji ber wê vê gavê ti bername me li wir heftiyê carkê me şevberk çêdikir. Yanî têkilîkê pir xurt jî hebû. Her hefte em pênc dengbêj em yanzdeh hebû pênc dengbêj şeş dengbêj em kom dibî û têkiliyê milet jî pir xweş bû civiyan lê mixabin vê gavê tişkî wilo nîne. Hey zalim hey zalê ye ez evdala Xwedê nexweşeke pir bêhalê ye Ez evdala Xwedê rêwingî me bê hevalê ye Me zê koçerim bê war û war kincî bê cih û malê ye Ax ji derdê ye Çav reşa biz bi têla sêrayê qolincê birîndarê ye Ax lê felekê li ser birînê xwe dinalim hey zalê Ax wey zalim wey zalim wey zalim wey zalim wey zalim wey zalê ye. He zalimê zalim mêvanê gewrê me gundo. Ax hey zalê Dem got wal şirnexa rengî yên Wezal xopana Batmanê Ax wey zalim wey zalim wey zalim wey zalim wey zalim wey zalê He zalim he zalim mêvanê gewrê me gundo. Ax ey zalê Dem goze me bûye binivîsîne tu bixwînî Heger tu nexweşî wez nemînê Heger tu birîndarî wez hekîmê Ax wey zalim wey zalim Wey zalim wey zalim wey zalim wey zalê Hey zalim hey zalim mêvanê gewrê me gundo. Ferîxan gelemperî xwe tu kilamên em jî dengbêjî aliyê Botan tu distrê. Belê. Mesela Êlihê em jî yan jî Batman wek tê pênase kirin. Li vê derê mesela şêweya gotina aliyê dengbêja de cuda ye an nêzî hev e gelo? Ya dengbêjî yanî piranî nêzî hev e gotin lê li hinkî gotina de em bernamekê de ez derketim hevalkî hat yekî ciwan ê telebe bû got mamoste got ez dixwazim pirsgê ji te bikim min got kerem ke got tu ji Batmanê yî û got tu stirhana dibêjî got lê devoka te û van hevalê din ê ji hev cuda ye got çima tu wila dibêjî Min got rast ez jî dengbêj im, ez li Batmanê dijîm lê belê ez Şirnexî me. Yanî yekê baş guhdar be gotinê cuda li nav de hene. Ferq dike Ew em dibêjin qirik. Qirik jî Qirik cuda çêdibe. Belê. Tu zorî dikişînî mesela em bêjin dema ku tu dengbêjên Batmanê hûn li hev du civin hûn hev re strana dibêjin zehmetî çêdibe gelo? Na. Rehet e. Stranê gelêrî de em bêjî ê folklorîk. Mesela em li hevdu zivirîne pirsgirêk naçe. Bi carna ez dibêjim ew li min dizivirînin, ew dibêjin ez wan dizivirîm, pirsgirêk dernakeve. Gelek baş e. Em ê vê dikin tişa pirsgirêk çênebe. Yanî rast em bijin her herem tişek li gor xwe wek te destpêkê jî anî ziman qirêk cuda ye. Şêwe yan jî şîrovekirina wan hinek tî re cudatir çêdibe. Lê bingeha xwe de me ev ferq kir. Tu kîjan heremê jî bigerê bi gelemperî kilam heman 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 wek hev tê gotin. Yanî gotin tek tûk em bijin dema ku ji heremgê derbasê heremê biye hinek gotin nava xwe de guhertin jiyan kiriye ew jî ne guhertinek mezin. Lê mirov bêje li kû derê dema mirov guhdar dike mirov ji hevdu fehm dike. Aliyê Serhedê piçek dîtir em jin qirik hinek dîtir û cudatir dixuyê. Ew wek pênaseya muzîkê de vîbrasyon dibêjin ew tîtreşima ku em jin qirigê de derdikeve hinek li cem wan zêdetir pêş dikeve. Lê wekî dîtir gelemperên bijin herêmên dîtir dema ku mirov guhdar dike yanî zêde xerîbiyek nayê kişandin. Lê tevî em bijin her herem taybetmendiyê wê cuda ye. Gotinê wê cudatir e. Lê ema tişta girîng ew e em bijin li mirov kîjan erdnîgariyê bijî bijî. Kîjan axa Kurdistanê de mirov cih bibe ne pirsgirêk e. Ema mirov dema ku çanda xwe hebe divê mirov devokê xwe bije. Mesela em bijin hinek kes hene bi zorî Em bêjin botaniyê devokê Serhedê dibêjin. Yanî Serheda devokê botanî dixwaze bêje. Ne yanî her devokê xwe dewlemendiyek e. Rengê xwe de xweş e. Rengê xwe de xweş e. Divê ew bi vî awayî esas were girtin. Kes hinek li ser wê xebatê xwe pêş bixe ew ê daha bi encam bin li gorî min. Belê. Hevalên me jî dengbêjên vê gavê em bi hev re dixebitî. Ew jî ji vê keyfxweş in yanî ji vê rengî keyfxweş in. Dibê mesela ê me devok em tev eynî rengî de dibêjî ama rengîk cuda ji nav me derdikevit ya jî tişkî xweş e. Lê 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 de lê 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 yê Were lê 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 de lê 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 de lê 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 De rabe sala berê vê salê sebr û mala min tu yî lê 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 Ay ay. Were lawka delalê dilê min ê îro hatî li ber derîkê mala bavê min rûniştî min got tu li wê de nerûne û de erde ye. Wela we me herin oda jorî ser kursîkê taze rûnî herdu linga apê de berde ye. Wela wezê herin bajarê Şamê Helebê Tembûlkê ji delalê dilê xwe re bînim çay de perde ye. Wela tu yê tilêkê lêxeyekê ji kulayekê ji mereqayekê ji elem û derda ye. Wela çawa yekî wey sebr û mala min ji banê qusûrê wê tine bê yew. Dikeve ber destê şindûkê merdanê ê guhê gunda yew. Wela ne bi şerîeta Mihemed ne bi qanûna dewleta ne bi tifeng û temaça yew. Ne têm kuştinê axlo û ne têm berdan wan. Were lê ye lê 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 de lê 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 De rabe sala birê vê salê mêrik lê mirê lê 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 Ay hay. Lê lê sebrê min go wextê malê me li hola wo sebrê me li hola woy. Lê lê berxê min go wextê malê me li hola wo sebrê me li hola wo. Lê lê sebrê min go xwezgînîkê xelk û alemê biro biro çino têno çino têno Wilayê min û sebra delal ketine avê Ber diçino ax de lê lê sebrê yew lê lê berxê yew bavo hey bavo. Em bibêjin ji bo kesên me temaşe dikin mesela em bibêjin jinên Batmanê bigire jinên tevayî Kurdistanê. Kesên ku em bibêjin dengbêjî distrê û ema lê belê vê nava xwe de digirin. Tu dixwazî gotinek ji we re bêjî? Kengê vê pirsê ji min hatî bikirin û li her bernameyê de jî ez vê dibêjim. Dengbêjî heger ku pirs ji min were kirin karê jinê ye. Mixabin vê coğrafyayê de mesela jin her tiştî nikare bi gotin bîne ziman lê belê bi stranî, bi lorîkên dayika mirov dikare bîne ziman. Ji ber wê jî. Bangaziya min ser jinê Kurdistanê teva heye. Wî dengê xwe yê xweş, wî rengî bila derbikeve, bila bêje, bila heyîna xwe bide naskirin. Pî dengê xwe. Yanî ser vê gotina te ez dibêjim pêwîst nake em gotinek dibêjî. Te çi got pir baş te rewş anî ziman. Em hêvî dikin ev bangawaziya te jî were bihîstin. Ez çima vê dibêjim? Çunku ez bernameyê xwe re taybetî dixwazim hinek vê rewşê, vê xalê em derê xwe pêş. Çunku te tiştek baş anî ziman. Te got em bêjin herêma me ji ber hinek şert û merca gelek em bêjin êş, kul, pirsgirêkên ku heyî anîna ziman de hinek wêrekî nînin. Yani aliyê jinê de. Lê ema dema ku mirov bi kilam, bi stran mirov têne ziman wê êşê hem mirov baştir kesayeta xwe jî vedibêje, başî mirov jî rewşa civaka xwe jî dane holê, başî pirsgirêkê ku mirov jiyan dike jî mirov baştir dikare lê jê re çareseriyê peyda bike. Dengbêjî ya da deng tiştek girîng e. Em hêvî dikin her kes li gor vê rastî tevbigere. Perîxan gotinê dawî yanî em dixwazin bername biçe kêm bû. Me dixwast hêz dirêjtir bû. Ema gotinê dawî, xwestekê dawî, daxwaza dawî hebe em bigirin ji te. Daxwaziya min yanî dibêjiya dîroka bi ziman dengbêjî Dîroka bi ziman e, dîroka bi deng e, dîrok nayê hindakirin heger ku dengbêjiyê xwedê derbikevin. Ez jî dixwazim kî yanî dengbêjiyê û dengbêjan xwedî derbikeve ev dîrok neyê hindakirin û li dengbêjên xwe xwedî derbikeve ê werê jî tamê jê bigire û ew jî lê xwedî derbikevin. Belê. Em gelek spas dikin. Em gelek kêfxweş bû si salên dirêj car dî em bi hev re rûniştin me bernameyek xweş çêkir. Dengê te sax be, dilê te sax be. Em hêvî dikin jiyana te hemû xweş û bextewar derbas be. Gelek spas. Gelek spas. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê piştî demek dirêj dengbêjek jin anîn ser ekranê we. Wek destpêkê jî me got anê li hinek nîqaşên me jî ser vê mijarê çûn. Li gelemperiya Kurdistanê de dengbêjên me yên jin pir in. Lê belê em bibêjin hinek tirs, hinek şermî û hinek şertên cuda em jî rewşên cudatir ve girêdayî xwe paş de têlê. Em hêvî dikin heval Perîxan ji gelek kesê ku me guhdar e dike bibe mînak. Li gorî mînakê nêzîkatî hinek were veguhertin. Heya hefteyek dî bimînin xweşiyê de em ê her tim û her tim awaz, kilam, qêrîn û rastiya dîroka xwe li ser va ekrana, li ser vê bernameyê bînin ziman, bimînin xweşiyê de. Êvare û xweş êvare lê wez qurbano êvare Siyê girt û nizare lê weylo weylo êvare Siyê girt û nizare lê Wez qurbano êvare Êvare û roj xwel xwelî lê Weylo weylo êvare Êvare û roj xwel xwelî lê Weylo weylo êvare Êvare û xweş êvare lê Weylo weylo êvare Êvare û xweş êvare ro Ez qurbano êvare Êvare û ro derenge lê Weylo weylo êvare. Lê wezê çûme pêşiya wanê çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê ê lê berê. Destige min ekî çêbira bi meqsedê.